Lamede lavaya Parti Heremen Demokratik penci kesin dildar ji bo rêberê PKK Abdullah Öcalan dest bi greva birçîbûnê kirin. Di nav penci kesan de parlamenterên HDP, hevserokê şaradariyan û hevserokên partiyan jî hene. Di destpêka grevê de daxuyanî hate dayîn. Di daxuyaniyê de hate gotin ku heta ku bi Öcalan re hevdîtîn pêk nê, dev ji greva birçîbûnê wê bernedin. Rastî jî niha rewşa Birêz Öcalan hevldana derbê pêk hat gelo Birêz Öcalan jiyan dikene na gelo hatiye revandin çav bûyê em nizanin em di nava fikara danîn ji bo vê yekê jî ew çalakî birçîbûnê me dest pê kir em bi biryarin em pênce heb heval em derket di rêya mirinê em hetanî bi Birêz Öcalan re hevdîtînek nebe jî em ji rêya xwe venagerin em yekitiya çar parçeyê Kurdistan dixwazin. Li gor parlamenterên HDP rola rêberê PKK Abdullah Öcalan di çareserkirina pirsgirêkên Kurdî de ji bo çar parçeyê Kurdistanê giring e. Ji ber wê yekê divê tecrît li ser wî rabe. Ji bo wê dest bi greva birçîbûnê kirine û parlamenter bang li hêzên cîhanê tev de kirin ku mafê gelê Kurd bila were dîtin. Herkes veya dibinin, yani bejin dünya tebiro veya dinirkinin, rayadarın devlet jî veya nirkandine. Birêz Öcalan bu çareseriya pirsgirêka Kurd aktöreki serekeye. Bu pirsgirêka ku şer raweste jî aktöreki serekeye. Yani kesinlikle rol Rustawi ji beçak wenda bike. Kesinlikle bêje bêyî wî ev pirsgirêk wê çareser bibe. Ne ku gelê Kurd wî dikin fenomen, ne ku em bêjin bi awayekî derdixînin pêş, yani rastî realîte ev e. Tut çaresi, tut bejin pevçûn li ser rûyê dünyayê belkî hûn jî dizanin gelek heremên pevçûnên hene ama bi muhetabê wan pirsgirêk hatiye çareser kirin. Muhetabê vê pirsgirêkê jî Birêz Öcalan bi xwe yê. Rêberê gelê Kurd ev tecrît tê meşandin li Kurdistanê li rojhilata navîn ev şer hîn zêde tê giran kirin. Ev pêvajo û îmralî giredê hevdûye gerekî berpirsiyarên wî hikûmetê wî devletê ya baş bizanibe baş bibînin çimkî em nadixwazin şerekî hundirî ji xwe derxînin li Tirkiye taybet jî li Tirkiye dixwazin ya be encam bigirin. Belê em jî ji bo yekî çareserî ji bo siyasetekî demokratîk em dixwazin herî pêş herî zû ev hevdîtin bi serokapora çebibe. Di koma greva birçîbûnê de navên ku tên berbiçav jî hene. Ji vana yek jî ji heyeta İmraliyê Ceylan Bağıryanike. Ya din jî ji şaradariyan hevserokê şaradariya Wanê Bekir Kayayê. Sevda Kaplan, NRT, Amet.